Roja çarê vê meha Adarê li Şamê cînayeteke mezin çêbû. Du Kurd ku xelkê gundê Xezawîkê yê gundekî di navbera Qamîşlo û Amûdê de ne, xelkê wî gundî ne, lê li Şamê dijiyan, li Şamê hatibûne kuştin. Hesên Osman e û hevjîna wî Etiye Osman bû. Du kesên ku temenê wan di ser 60 salî re bûn. Ev 38 sal bûn ku li Şamê dijiyan. Di mala xwe de kuştî hatine dîtin. Ew bi fîşekê di serê xwe de hatibûne kuştin. Çima hatibûne kuştin? Kujer kî ne heta niha nayê zanîn. Lê Rûdawê xwest rastiya vê bûyerê bizanibe. Peyamnêra Rûdawê li Şamê Solîn Mihemed Emîn ev bûyer şopand. Li gel kurekî wê malbatê, li gel cîranekî û li gel dozgerekî hikûmeta Sûriyê axifî. Binêrin bûyer çawa çêbûye û kesên ku ji Rûdawê re axifîne çi dibêjin. Çavê wa diriza bi çi kiri ji wa. Wela nîkayî bi tiştek bikira çima wilo kiri ji wa bi fêm nekirî heya re. Serê we sax bê. Ez ez dixwazim bipirsim li ku derê bûn çi dikirin wê deqa ku çêbûyî tu bi wa re bûyî? Ez ne bi wa re bûm. Ez li malkê bûm û mala bavê min li malkê ne. Dinya rojî ye. Ew li mal û ez li mal im. Sibaha bavê min nehat dikana xwe. Min got wela min e çi bela wê. Min çû li deriyê mala bavê xwe xist kesek ji min ve nekir. Min got belkî çûbin cîkî û cam çûbû cim cîrana. Min hişt. Telefon jî tune elhamdulillah vê fewda çêbû. Tiştek nemayî û lo xera kirin. Rabû piştî danê esra min lawkê xwe şand. Min got her min e bê kalkê te wana nehatin. Di rixwe ser derî de davêje. Got ya bo ne deng ne ji kalkê min tê ne ji ca min tê. Çima lawkê min got welleh nizam ya bo em çûn til çim nere. Kuştin. Fîşek xistine çavê wan de. Jo çim fêm nekir. We bi çi halî ew dîtin? Çil canê wa hebû? Fîşek bû? Çi bû? Fîşekê dema çêbûn. Fîşekê dema çêbûn. Xwe em belkî zêdî şeş fîşeka berdan wa. Jo çim fêm nekir. Çima berdan fêm nekir. Mala me giş ji hev dixistibûn. Bes çima wilo wa kuştin min fêm nekir. Wela nikarim tiştek bikiran ji wa. Jo çi de ji wa bernedan ya. Diziya xwe bikiran wa girêdin têra al waxin. Nizanim. Qey wa nas kirin. Belkî cih wilo xam. Hûn dibêjin ku pirsgirêkin hebûn di navbera hineka de yan jî ji bo diziyê bû çi bû Salif? Ez nizanim jo diziyê yê jo heyfê hilîn ez nizanim wallah tiştek a ji min nexuyayî xwam ez nikarim. Tu dikarî ji min re bêjê çi çêbû ji ber ku tu bi xwe tu derbasî malê bûyî di bûyerê de? Em çûn cem kurê wî min got ka bavê te xuya nake îro heram. Got wallah nizanim. Min got ka em herin kurê xwe yê biçûk şiyan. Got hermêzê ciya te û bavê te û çi dikin wan de. Çû hat kurik deh deqe nema hat got wela bavê min kalkê min miriye. Em rabûn derketin. Em çûn me ev tişt dît. Her du kuştî. Ala esas me got celta ye. Piştî em li wan da geran me fîşek li erdê dîtin. من امبارحة لمن أعلمنا بحادثة القتل توجهنا نحن ودوريات الأمن العام بالمنطقة. Çûyîne navçeyê û me li vê kolîn kir û me termê wî veguhast nexweşxanê da ku teşhîr bo bite kirin. Çunku navçe naguncaw bû û vekolînên me berdewam e û me gotiye hemû wergirtin şahid me axiftina wan hemû wergirtiye û me hindek gule we dîtin ku yên demançê ne term li nexweşxanê ne. Û ji îro spêdê ve me hemû vekolîn ser kirine li dadpizîşkiyê û dadwer dê biryar li ser det. Em dê dadwer rast pêrîn ku vekolînê biketin ser vê çendê. Bo we diyar bû ku çend saeta beriya niha hatiye kuştin ev aile? Bi şev ev bûyere çêbûye û Bi bawera min ew bi kuj çûne da ku diziyê bikin lê çunku li xurfekê hîç tiştek nehatiye têkdan lê xurfa din hemû tişt hatiye têkdan û bi a temamî hatiye têkdan û ev cihê ev cihê tawan lê hatiye kirin kargeheka çolkirî ye û dîwarên wê bilind in. Yên herî nêzîk li wê derê cîranên wan in bi 500 metra ji wan nêzîk in û dinya şev bûye û navçeyê xelkê bedewî lê ne, birayên me yên Felestînî lê ne. û navçeyeke piçek aloz e. Xêzan dibêjin zêdetirî 38 sal e li Dîmeşqê dijîn. Boçî ev bûyere niha li Dîmeşqê çêbû? Bi rastî ez nizanim. Ew Birayên me yên Hesekê ne bi esil hatine vê derê nîştecê bûn û exlaqê wan gelek baş e li vê navçeyê bavê wan mirovek gelek baş e hemû xelkê navçeyê dizanin û hemû dizanin ku baredoxê wî yê darayî ne baş bûwe û renge hindek pirsgirêkên darayî hebin digel xelkên din lê heta niha em negehiştine hûrgulyan. Berêz dadwer em rast parine ku vekolînê bikin. Lê hemû hêzên emnî.